Navê Xwedê mezin û dilovan. Xweşhalê nebiro berê binyatî bo qêrkirina cada kebertû êk û du em danîn. Sererayendê ku berî du sala me berê binyatî bû double dressing vê cadê danabû. Bes double dressing adeten em bû cadê di gunda danîn. Bes eva hukm hindê ku lodeka zor yanî giraniyeka zor ya li ser vê rêyê hey. Ev ê rêyê xwe li ber negirt. Berhindê vê carê me biryar da ku ev cade bihête qêrkirin. Ev e dikevîte di xizmeta xwişk û hem xelkê menteqê û hem barapitirê xwişk û birayê me ev ê mixabinî ve ku ez bêjimê aware çinkî mirov nabît nav welatê xwe de aware bît. Xwişk û birayê me çi şingarî bin çi xelkê dî bin ew ê ku pena înaye vê deverê. Xwişk û birayê me ne yê li ser axa xwe, welatê wan e. Hindî rojekê li vêre bin yanî li nav mala xwe em nabêjînê wekû aware bes madem mirov ne li gundê xwe ye û ne li ser cihê xwe ye we her sebebekî jî bît ku neşê bi zivrîte cih û warê dixwe welhal mişextî yan jî aware hesabin. Hindî rojekê li vêre bin vêtin em xizmeta we bikin we piştrast jî bin ku dê Hîf îmkanatê di berdestê di hikûmeta Herêma Kurdistanê dê piştevaniya wa hête kirin, dê harîkariya wa hête kirin, dê xizmeta wa hête kirin. Hêvîdarîm zîtirîn dem hikûmeta Iraqê îltizamatê xwe beramber va hawwelatiyê devera Şingarê cêbecê biket ew jî bi cêbecêkirina bendê rêkeftina Şingarê bo hindê ev xwişk û birayên me bişên serekê bilind. We piştrast bin xwe û ser û mal û ayenda xwe û kes û karê xwe bondê bişêm zivirne careka dî şingara. Em xwe naçimînin bo kesî, lew me îrom berbijêr in, Xwedan dastan û dîrok in, lew me îrom şoreşgêr in, em kelemê li çavê dijmin de, lew ma dijminê me pir in, Şingal axa Kurdistan e, lew me herdem li me ferman in, Berzanî nav û nîşan e, Xwedan bîr û behwer in, Dengdana me şoreşek e, ji dijmin re xwe naçimînin, ji dijmin re em xwe naçimînin.